ji saya mesela celadet û hevalbendê wê û ji bi saya têkoşîna azadiyê Kurda hinek gelek tişta bi dest xistin. Zaman qedexe kirin yani Kürt tünneyi, gava Kürt tünne bi zimanê wazî tünneyi, çanda wazî tünneyi her tiştê xwe li ser vê esasê birêve birin. Edebiyata Kurdî dewlemend bû xwe parast. Li Anadolya navîn bi dehan ew hebûn, ziman hebûn, netewê hebûn, gel hebû, wana giş çû, heliya çû Kurd li ser piyama. Gava gundiyekî batana bajêr bi şaşkê xwe batana digirtin wê şaşka wî serê wî derdixistin û ser wî da diqîriyan. Kurd tu carî xwe zimanê xwe dûr nexînin. Ev ya zî evê min e. û heta bira awa xwe sînga xwe binepixînin bibêjin ez Kurdim. Zimanê min Kurdî ye. Navê min Birahîm Xelîltaş. Ez perwerdekarim. Emrê min, temenê min heftê salî, heftê me birandiye. Bi sala di dibistanên fermî de me mamostetî kir lê niha di 2003 û 4 şûn de heta îro di nav sazî û dezgehên çand û zimanê Kurdî de wek hevserok, wek rêvebir ez xebitîme. Hêzî nihazî di komela çand û ziman a Medderê de rêvebiriya Medderê de ez dixebitim. Yani kar û îşê me perwerdeyiya çand û zimanê Kurdî ye. Yani hev ziman û çand ziman tenê ne gelek yani jiyana raborî jiyana borî a kevn û a niha ne wekavin gelek tişt guherî. Ez bixwazî yek yani gundî me ji li gund mezin bû. Me gundê me nêzê Diyarbekir bû lê gund bû. Yani jiyana bajêr û a gund ne wekavin. A gund jiyana gund bêtir jiyanekî hevpar, jiyanekî komûn bû. İnsan li ev xwedî derdiketin û nemîna bajêr yek gava biketana tengasiyê lê xwedî derdiketin, yek gava biçûna rêvîtiyek dûr em bêjin leşkerî ya tiştek din teqez gundî li wê kesa ku ew bimana biketena tengasiyê lê xwedî derdiketin lê jiyana bajêr ne wisa tiştek din zî yani jiyana em bê cilûberg û stran û urf û adet û kevne şopî zî nemîna berê yani berê cuda bû ana guherî ye gelek tişt guherî ye. Ez karim vîya bêjim yani zanin berê axaftin û nivîsandina Kurdî qedexe bû. Heta yani nivşê min wêdatir mesela bavê kalê me bas kirin axaftin zî qedexe bû. Ji bona wê kes nedixwastin biçe bajêr yani yekê gundiyê ku pir îşekî wî lezgîn tu nebana nediçûn. Li bajêr gelek astengî ji wara date derxistin. Mesela axaftina bi Kurdî qedexe bû.
جبونا و کسی خنج کردی کرمانجی نزانه بو جگاوا د چور یعنی آستنگی دکشان آلیه جلو برگان دازی پروبلم هبو مثلا گندی پره و شاشکه و هبو و جلو برگه و yani şevkat ne danseri xwe lê piştê ku Komara Tirkiye hate damezranî hinek şoreşên şoreşa cilû berga derketin şewqet li ser civakê hate ferzkirin Kurd neelîmîn wê cilûbergê lê ji bona wî jî gelek zehmetiyek şan babû kalê min digot min bi xwe min zî gava zarok min jî bi çavê xwedî gava gundiyekî batana bajêr bi şaşkê xwe batana digirtin wê şaşka wî serê wî derdixistin û ser wî da diqîriyan û davêtin erdê bi niga ecikandin û gelek tişmişta hekaret û gotina digo û wa diqewirandin. Ji bona wî gundî nedixwestin were bajêr. Tiştek diziye yeviya min bi çavê xwedî ji bela ku gundî hemû gundî şewqe nedsendin tune ji xwe feqîr bû nedsendin yek ya du şewqe hebûn ew jî li mizgeftê camiyê dadliqandin yekê ku gava biçûna bajêr diçû wê şewqê digirtin dida serê xwe diçûn bajêr karwîşê xwinê lezgînî dîtin û paşê datin karwîşê lezgînî çi ye em bêjin gundî girt cotkar bûn û heywana xwedî dikin sewarkar bû sewana xwedî dikirin sewarkariyê dikirin hinek tişt alaf û amûrê wa ji war lazim dibû em bêjin gîsn û das û her wekî din wana gava lazim dibû diçûn ji mecbûrî diçûn bajêr de hatin Diyarbekir diçûn bazara hesînkaran ji xwe pirê wazî ermenî bûn diçûn li wir alaf û amûrê xwe disendin yazî ka eger tamîr bibana tamîr dikin û bi lezgînî dizivirin yanî pir nava bajêr da nedigeriyan ji xwe gelek astengî ji wara derdket. Berê ji ber ku axaftin û nivîsandin û xwendina Kurdî qedexe bû vê mîsyona hînkirina ziman pêşxistina ziman stranbêj û dengbêja bikar danîn dayîkan ew dikirin bi cî danî wê mîsyonê wa danî bi cî danîn têbîra min mesela gundê me da demekî gundê me da gelek navên zîn û memû û tajdîn û navê ew a pir bûn yanî pir bela bû paşê ez hî me pirsî ji babû kalê xwe me pirsî eviya bala min dikşînê got kurê min got her sal zivistanê çend zivistan ser hev digot ji hêla Sûrûcê dengbêjek bi navê Mehemdê Koço dihatin gund mala hezivkar sermiyanê gund bû yanî meriv nikare bêje axê gund ama di gunda herî ew yanî berbiçav ew bû diçû mala we zivistanê sê çar meyê pênc meyê zivistanê li mala we dima û bi şev ji wara dengbêj mesela memê alan kilama memê alan Mehemdê Koço vê kilamê pir digotin di wê kilamê de navê tajdîn û memû û zîn hebû ji bona wî ya vê navê nava gunda pir gundiya li zarok marikê xwe kiribû vê navê li wa kiribûn. Belê me got dengbêj îja dengbêjî zî ya zî stranbêjî zî tiştek yanî ne ji rêzê rehet nebû. Dengbêj însanek dengbêjî bike gere zîrek be.
گره جالی جوا که به وره حس کرن گره ازبراوی جبرکرناوی خورد به گره خوش با آخفه و استا و پیسپور قافیه به گری گاوا کلام تی گوتن پر کلاما به قافیه تی گوتن یعنی هر کس ما ببیجه از بم دنگ بیجی پر اوقا راحت ننه و جبوناوی آوی جبر کو قدخه و زمان پیوی را دبستان زی جیدانی با دنگ بیجانه ام تشتگی دنزی ببیجن ایجای گاوا ام دیروکا نفس آکاتیه نفساندن اما نه جالیه کردادا جالیه درو دور یازی جالیه داگرکران و هاتیه نفساندن او دیروک پری و شاشن گورا دلی خون نفساندنه تو پرتوکن دیروکه دا ناو کردان مرو نابینه مثلا از به سالا ماموستی کرد yani tu ciye kida min navê Kurda min nedîtiye. Ew heye meşhur mesela ansiklopediya İslamî heye bîstî pel behsa Kurda tê kirin wê beşê jê derxistinê ji wî ansiklopediya çend cildin wê beşê jê derxistin. Tu mêze dikî mesela tiştê ku bala meriv dikşîne Pirtûkên evê henin, Saîdê Nûrsî henin, di kîja beşê da hevokê da behsa Kurda tê kirin ew ya derxistinin. Yani ji bona wî ez dibêjim Kurd gere bi xwe dîroka xwe binivîsînin. Dîsa ê ku meriv kare jê bawer bibe hinek ew henin. Hinek dîroknas û dîroknasên biyanî henin, hatine gerokin, hatine Kurdistanê geriyane û tiştê ku bi çavê xwe dîtine, tiştê ku bi xwe jiyaye û tiştê ku bihîstiye lê bi rastbûna wî bawer e wana nivîsandin. Meriv wana bawer dibe ama êdinê êk li Tirkiyeyê hatiye nivîsandin meriv bawer nabe şaşe bi pêşdarazî hatiye nivîsandin. Ji xwe ne ku ez dibêjim dîroknasekî wayê Halil İnancık meşhûr e par pêra rehmet kir epey jî temenê wê zêde bû. Wê bi xwe digo yani dîroka ku heta niha em hînê zarokê xwe dikin ewana ji serî heta binî liş xeletî ew ya meriv pê bawer nigere dîrokek nû wernivîsandin. Yani ez xwazim vîya bêjim em dîroka xwe em bixwînin, binivîsînin çêtir her tişt bi zelalî evê Kurd dîroka xwe binasin nasib. Piştê ku Kurd dînê İslamiyetê qebûl kirin gelek tiştê wa guherîn yani gelek tiştê wa guherîn ew yek adu diya piştê ku komara Tirkiye hate damezrandin û dewleta xwe li ser yek wek unîter dewletek ava kirin û yek ziman û yek ol û yek bûya wê jî gelek xesarek pir mezin da çand û zimanê Kurdî. Ji xwe ziman qedexe kirin yani got Kurd tuneyê gava Kurd tune bi zimanê wa jî tuneyê çanda wa jî tuneyê her tiştê xwe li ser vê esasê birêve birin polîtikayê xwe bi ser van esasan birêve birin û zarokên Kurda jî li gora pergala perwerdeyiya xwe rabûn perwerdekirin û Kurd roj bi roj û bi asîmilasyonek pir qedar rûbirû me ji bona wî Kurda roj bi roj zimanê xwe
wendan tam wendan ne bu ama lawaz bu yani zaman lawaz bu. Lê gavadinê min got ji bela ku edebiyata Kurdî zargotin em dibêjin edebiyata Kurdî dewlemend bû xwe parast. Li Anadolya navîn bi dehan ew hebûn, ziman hebûn, netewê hebûn, gel hebû, wana giş çû, heliya çû Kurd di ser piyama ama tamamıyla wenda nebû. Lê meriv gava dema borî û dema nihatîne berev, mesela dema borî ên ku bi Tirkiyê dixe axivîn nava civaka Kurdan da kêm bûn. Kesê nizanibû. Kesê Tirkî nizanibû. Pirê wî ama bêje pirê giştik bi zimanê xwe dayîkê diaxivîn. Kurmancî, kurmanckî diaxivîn. Di gundekî da kesê Tirkî nizanibû. Ama wê çayê ew tune bû ji ber ku zimanê yani axaftin û xwendin tune bû, edebiyata Kurdî ya nivîskî lawaz bû, tune bû. Îca ana em gava mêze dikin, ana Kurdê ku diaxivin kêm bûne, lê êdî ji saya mesela celadet û hevalbendê wê û ji bi saya têkoşîna azadiyê Kurda hinek gelek tişta bi dest xistin û alfaba latînî bikaranîn û êdî zimanê xwe pêş xistin, ana edebiyata Kurdî heye, romanê we heye, helbestê we heye, çîrokê we heye, ev ya dilxweşiyekî ama ê diaxivin kêmin ji ber ku asîmîlasyonek pir xeda rûbirû maye xwe diparêzin û tiştek din jî heye dewlet bi zanebûn çand û zimanê Kurdî li ber çavê Kurda reş dike. Dibe çand û zimanê Kurda ewin, dibe lawazin. Yani çand û zimanek pir lawaz zimanek berevkirî û her wekî din halbuki ne wisa yani yekê ku gava Kurdî hîn dibe Kurdî em dünya alem em zanin ki Kurdî jî zimanek hîn de Ewropî ye. Îro di dünyayê da zimanê ku herî pêşketiye, zimanê ku herî tê axaftin, zimanê ku gramera wê herî baş, zimanê hîn de Ewropî ye. Zimanê Kurdî jî di nava zimanê hîn de Ewropî da cîgirtiye. Ji bo nawiya wê ê ku dibêje ziman ne zimanê medeniyetê ye, ne zimanê zanistê ye, bi wî felsefe nabe, bi wî zanist nabe, wana giş ew bi zanebûn dibêjin ji bo ku ber çavê Kurda ziman û çanda we reş bikin. Em baweriya xwe bo wan neynin, zimanê me zimanekî pir dewlemend e, zimanekî xweş e, zimanekî hîn de Ewropî ye yani. Ew ya yani ji ber ku zimanê min ê dayîkê ye ez pestê wî nadim. Zimannasê dünyayê dibêje. Yekê ku mesela Paul Baider dibêjin. Mesela îro ew heye. Michael Chayet heye bi sîrûzem çend heb zimana zanim çend gotarê wî axaftina wî mev kirî. Ew jî pesnê zimanê Kurdî dide. Dibe zimanekî baş e. Yani Paul Baider mesela dibêjim ez o zimana zanim zimanekî xweş e, herikbar e, zimanekî meriv hêsan hîn dibe. Heta ême jî mesela celadet bi xwe jî dibêje ez çend heb zimanê Ewropî zanim, zimanê xwe jî ez zanim. Ez gava wadidim berev zimanê me ji zimanê dünyayê êk pêşketî qet ji wa kêmtir nine. Bu celadet werdibe. Em bêjin William Saroyan ew jî ji Bitlisê Ermeniyek Bitlisê li Amerîkayê dijî digo gava ez piçûk bûm digo pîrika min digo kurê min zimanê Kurdî digo zimanê evîn û evîndariyê ye. Em Kurd gelekî bindestin. İca karakterê gelên bindestî pir serobin û bûyê tevlihev e. Ew xwe piçûk dibîne, çanda xwe piçûk dibîne, gava bixwîne
دیروکا خو زمان خو ناس بکه تمام انسان اوا ایکو روشنبیر بخوین و زمان خو فهم بکه اویا خوشوی پچوک دیتنه خلاص که اما جبلا پولیتیکای دولت مالبات خو زمان خو دور دخینه دبیجه زمانه که یعنی زمانه که برافکری نت رشت کن یعنی یک سده مگزی اوج بوناوی زمان هر داره و بزانه بون زید دولت یعنی مصرف پر مزن دکه و جبونا که کرده آسیمله بکن بری دو وقت همه دا گنده دا یعنی گلک گنده دا دبستان زیتونه و پاش دبستان چه کرن او نبس بود تمام دبستان هاده هم اما اینو دبستان باجر دا پیش دبستان تونه بود قریش تونه بود آنا تو میزه دی که دبستان گندازی قریش ها وکرنه پیش دبستان هم وکرنه اویا نکو زاروکن کرده حس دکن جبونا و درفت آوا دکن نجبونا ویه صرف جبونا کو زاروکن کرده آسیمله بکن زمان زاروکن کرده یکمین زمان دایک بگرین زمان دایک چی؟ زمان یکمین کو مرو هینده به زاروک هینده به ایجا دولت زی وک پداگوژی زانه کو زاروک که صفر حتی 3-4 سالی گاوا وی پرورده بکه ایدی وی اوه بده زاروک ایدی زاروک کدا چه برای چه زاروکاتی هم دا گاوا گنده منیزه باجر و ما اشیاء خون چه خوارن و خوارن و چمیش مگاوا دانیم باجر ما دفروتن پته و جبش و کای و چه یعنی دوی بازار دا باجاری زی دا گاوا دهاتن بمرا بازار دکرن دوی کرمانجی خونا کردی خونا شکستی بمرا خبر دا زمان بازار کردی بود لی آنا امیزه دکن یعنی گلک سده میویه تو دیگه دکوی کچه و کلان باجر تو دیگری تو اسناف دیگری تو اگر تو پیرا کرمانجی یعنی کردی کرمانجی خبر بدی تو برسیب دیگری اویا هیج هیویک یعنی هیج demek ki ور خویای کردی هیج هیه اما او بخود گاوا بترا داخبه به ترکی داخبه تو پیرا گاوا به کردی باخفی او به کردی برسیب دده مرم و ای کردکیزی زازاکی دوی آسیده هلا ای زازاکی خطره پر مزل پیشیاویه جباناویه ام گره تقز به زاروک خورا خبر بدن و هینه چند زمانه و بکن یا ورنبه ایشمه بیتر زوره مجبورن گره ام خودی ل چند زمانه خو درکبن دم پرزو دگوهره جیان دگوهره لی ایدی ایمینا مزی ایدی پیشیه me babu kale me jiyana wa bêtir ne weka jiyana îroyîn nebû ana ciwanê me anayîn wê jiyanê nas nakin bizan çukî ne jî çavê xwe vekirine jiyana anayîn wê berê ne weka hebûn mesela di gunda da yek mektûbek nameyek batana kesek bixwenda tu nebû em bibêjin yani تقاز و مکتوب حتی چند روز دسته وادا دما حتی که یکی بدی تنها دگو الاشکره مخورا بخوینه بیاد چه هاتیه نفساندن و تشتک دنزی مثلا دو وقتا دم عثمانیان دا پرگالا دولت عثمانی و پرگالا جمهوریت نو کومارا ترکیه نوکاون عثمانیان دا
Hama tu bêje bi 28 evê Kurda hebûn. Mîrnişîniyê Kurda hebûn. Wana hemû xweser bûn. Zimanê xwe diaxivîn. Medresê wa hebûn. Tu carê Dewleta Osmanî qarşê çand û zimanê wan nedibû. Wana salê carek digirtin vergî didan Dewleta Osmanî û gava şerekî wa çêbû leşker dawa bûya. Ama piştê ku Cumhuriyet hate damezrandin êdî yekser müdaxele çand û ziman hate kirin, zimanê wa înkar kirin û di pergalê xunê perwerdehiyê da êdî Kurdî, Kurmancî û çand û ziman ji ortê rakirin. Yani ana gavadinêzî min got ji ber ku têkoşîna azadî, dayîkê me, dengbêjên me û edebiyata me devkî zimanê me parastin neyiştin bi tevayî wenda bibe bihelim. Yani ana ziman û çanda Kurdî tam di şekratê da bû, di ber mirinê da bû, xelas bû. Piştê ku Celadet Elî Bedixan û hevalê xwe vê alfaba latînî, alfaba Kurdî ya latînî qebûl kirin, di hewarê da ew kirin, êdî Kurd bi wê alfabeyê roman û çîrok û helbestê xwe nivîsandin, zimanê nivîskî gelek pêşket êdî dest medayê, dest civaka Kurdayê gere herkes xwedî li çand û zimanê xwe derkeve, pirsgirêka komele û çand komela çand û ziman tenê nine, civakê civak, rewşenbîrayê, Kurdayê, siyasetmedarayê, em hemû gere bi hev re mil bidin milê hev û li ser parastina ziman û çandê xwe em piştgirî bidin hev.